Nêrîna me wek dîtina me tiştê me di bavê hizbê dîtî însanetî me di bal diya. Hurriya însan me di bal diya. Hurriya jinê heye di bal, hurriya a zilam heye di bal, hurriya a heta bi heywên heye di bavê hizbê wek tiştê me nas kirî. Ma tiştek nekiribin li 2014 li sê heyva heşt Ke zarokê me li pişta xwe kirin xelas kirin, ke pîr û kalê me li pişta xwe kirin xelas kirin, ke parê devê xwe ji devê xwe deranîn devê zarokê me kirin, ev tişt tenê bes e hîç li ser re ji derkevin. Em vê dixwazin. Em ji telbê ji dewletê di hikûmet dikin, ji Umam Mutehîda dikin, zûtirîn weqt vê listê ji ser vê hizbê rakin. Nên em dibihnin şuxlê wan şuxlikî însanî ye. Na mesela dûrî wan ne texrîb e û ne tiştek e. Ma ev vê rêxistinê bi xêra Xwedê vê rêxistinê me milet nas kira, me miletê ku di nas kira. A wek tifaqê nêv me de çêdikan. Mesela ez bêjim deh rojê di borî ez çûbûme perwerdê em 29 kes di perwerdê de bûn. Wan her 29 kesa ez jî bêjim ez û yekî dişê gundê Dohla bûn. Û heta wê ji gundê Dohla jî ew jî vê rêxistinê min wî jî yekû din nas kira. Hema ma yekû din nas kir, ma 29 kesa di wir yekû din nas kira. Nihanê Xwedê xêra bide şuxlik çê bibê, tiştik çê bibê, ez ê telefona wî kem ê dê telefona min ke, ew jî min bi xêra Xwedê vê rêxistinê û vê hizbê. Em dibêjin fikrê Serok Apo fikrikî azad e. Fikrê azadiyê ye. Ew xwe dibîne serokê her miletê bindest bê, ne bes serokê Kurdistanê, her miletê bindest bê xwe dibîne serokê wî. Xêrxwazê ê dinê himî ye, ne tu bêjî xêrxwazê ê miletikê ye, ne yê miletikê, xêrxwazê dinê himî ye. Bi zûtirîn weqt me divî ev ew jî rizgar bibê. Û ji sicnê derkevê. Me divî ev mine dema tu ew ê însanî jî himê ed ser bipeyivin û bi zûtirîn weqt dengê ma jî û dengê Serok Apo jî û vê hizbê vê rêxistinê jî bigihînin alem belkî bi zûtirîn weqt Serok Apo jî rizgar dibe û ji di aliyê dî ve hizb jî ji lîsta reş derdikeve. Sey heşt, Xwedê zarokê me, dakê me xelas kirin, Xwedê qenciya wan em ji bîr nakin, Xwedê xwarin dana me, av dana me. Gelek em qenca wan ji bîr nakin û em dixwazin ev ji ser Apo jî rabê ev lîsta reş. Wele em dixwazin ser rabê, em dixwazin ser rabê û û gelek ji me re kirin hevala û em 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 bi xwîna xwe bi hevala re ne. Em bi canê xwe bi hevala re ne. Û em dixwazin ev lîsta rabê ser û û gelek şingal re kirin û ji miletê êzdî re kirin û wele em qenca wan heta nêm li mirin jî min ji bîr nakin. Bi ruhê me mêhtac bê me li ber de bikin. Di sê meh heşt me vehatin û cemaet hat teqsîr nekir û wan em azad kirin ya çend girtine ya heta bi kiçkê me xelas kirin pişta xwe kirin û xwarin ji me re anîn û û ji vê derê heta nikî bi Sûrî bi terempêlê xwe em terempêla kirin û em birin Sûrî em xelas kirin yanî teqsîr nekirin di kêşa me. Û ev ser Serok Apo yanî em hêviyê ji alemê dikin û van dewletê dimezin em hêviyê jê dikin belkî azadiya wî denê dê. Lê vê Xwedê miletê Êzdî divî me meselen ji lîsta reş derînê û kêr nayê. Yanî şuxlê ê wî însaniyet e. Yanî hurrî ye. Serê mesele însanetiyê însanî ye.